سلاوی ور باش هفانو نوچین کو دناو روژه ده قومی نتخوازم جورا پیشکش بکن پیشی ام ج سوریه دست بکن اف دو روژن لسوریه بتایباتی لسویدا شارکی پر دجوار هیه حتی به ساعته باسا شست کشتیان تکرن جدو آلیان دنابر عرب و درزیان ده شرپیکاتیه هنک تلیا حتی شجی دناو ده هیه قصد مداخلت که دخوازه مداخله بکه شارê li Swêda hinek gihîştiye derê Sorê jî li serê kaniyê jî heye çete bihevketine. Ka em binêrin di van nûçiyan de çi heye? Her wiha ji Rêzdar Abdullah Öcalan li Îmraliyê agahiyekî gelekî girîng heye birêya birê xwe Mihemed Öcalan şandiye derve dibêje çi dibe bila bibe bila hêzên Rojavayê Kurdistanê qesedê tu carî çek û sîleh bernedin. Yani çima min di maşetê de gotina asla bikaraniye ji ber ku gotina asla yawiye Mihemed Öcalan bikartîne ji ber vê derê mühim e, sembolîk e. Yani asla tu carî çek û sîleh bernedin. Hatta eğer icap bike li Raqayê Tebqayê hûn dikarin komareke demokratik ya Suriye ava bikin. Ne komara Arab. Yani tevê manê komareke demokratik ya alternatif hûn dikarin ava bikin. Valahiyeke siyasî ya otorite heye Vakti çîbû divê were dagirtin. Ji ber vê yekê ev yani Rêzdar Abdullah Öcalan nikare her tiştî bibêje. Divê êdî merûv bi xwe fehm bike. Axaftinên sembolîk dike, gotinên sembolîk dişîne derva, îcab nake her tiştî bi detayan bi xwe bibêje. Divê em Kurdên li derva jî fehm bikin meseleyê. Baş e. Ez hema dest bi nûçiyan bikim heval hûn jî komêserev bûne. Gelek spas dikim ji we re. Ji bo eleqeya we ya ji bo vê kanalê ji kerema xwe re hem like bikin, hez bikin û pêş xistin, pêş bixin nava hevalê xwe de parve bikin. Ji bo me pir girîng e kanalekî bi temamî Kurdî rojê du sê caran weşanê dike bi îstiqrar hem jî ev mühim e. Di nava me Kurdan de gelekî me dibe hûn wekê milletê me piştgirî bikin rojnamevanê xwe ê ser bixwe. Li vê derê niyeta me ew e em ef û adetekî dayinin rojnamegeriyekê serbixwe ya Kurdî çawa çê dibe dibe em vê derê hinek bi hev re saz bikin pêşniyazê we lazim e ji min re pêdiviya min heye bi pêşniyazê we. Yani ez nabêjim niha sedî sed ez vîya pêk tînim lê bi alîkariya we ez dikarim pêk bînim bila pêşniyazê we hebin ji min re rojnamegeriya serbixwe ya Kurdî. Manşete ku min amade kirî ez pir dixwazim bînim ser ekranê aynen bi vî şeklî ve ya bila ser ekranê be civînekî bilind di navbera yenekî û pedekê de pêk hat li Başûrê Kurdistanê Neçîvan Barzanî, Kubat Talebanî tevlî bûn û gelek kes tevlî bûn. Yani Bafıl Talebanî tevlî bû, Mesrûr Barzanî tevlî bû. Yani civîna herî bilind a Başûrê Kurdistanê ye mesele ne tenê mûçê tekîliya be Iraqê re hin meseleyên din jî hene nûçê amade ye. Ez dixwazim hema dest bi bültenê bikim hevano ji kerema xwe re li bendê bin û em bi hev re bişopînin. Ha ji bîr nekin ji Silheddîn Demirtaş peyameke ye gelek kesan çûye pê re hevdîtin pêkaniye min mesajên taybet wergirtim bi rêyên taybet çi gotiye ji derve re çi mesaj şandiye li bendê bin ez ji we re dibêjim. Silheddîn Demirtaş kengê tê berdan. Her wiha di çarçoveya vê pêvajoyê de ji nava gerîla çend kes wê kengê werin li Bakurê Kurdistanê tevlî xebatên siyasî bibin. Ji bo ku ev pêk were zemîna siyasî kengê amade dibe. Ev hemî pirsin bersiv ji wan re lazim e qismek ji wan bersiva li jê min heye ez ê hin tişta vê êvarê ji we re bêjim êdî hadi em wextan de nekin. Endamê heyeta İmralî Mithat Sancar got Abdullah Öcalan dixwaze rojnamegeran, akademisyenan, siyasetmedaran bibîne. Dixwazin ew biçin serdana wî. Mithat Sancar dibêje pêwîstî bi avakirina hukûqa aştî heye, pêwîstî bi entegrasyona demokratîk heye. Wextê ku em dibêjin entegrasyona demokratîk duh di kanala heşt de Şanel Heşt, Kanal Heşt ya li Başûrê Kurdistanê ez tevlî bûm weke mîvan pirs ji man hate kirin ev entegrasyona demokratîk çi ye? Di wê derê de çawa ku min bas kiriye hevano entegrasyon nayê manê ku Kurd entegrê Tirkan bibin. Tiştekî wisa tune ye. Entegrasyona demokratîk tê wê manê Tirk, Arab, Faris entegrê milletê Kurd bibin, milletê Kurd jî entegrê wan bibe. Yani bi hev re bizanibin bijîn di nava welatekî de, di nava coğrafyetê de. Yani entegrasyona pir alî ya demokratîk. Kurdekî entegrê Tirkan nabe. Derbasî jiyana Tirkan nabe.
tiştekî wisa tune ye vaya tişta ku hatiye nivîsandin entegrasyona demokratîk em wisa pênasê dikin wisayê jî Kurd entegrê Tirkan nabin Tirk entegrê herêmê dibin urf û adetê me dewlemend be em xwedî li zimanê xwe derkevin em xwedî li çand û kültûra xwe derkevin tu hêzekî divê dunyayê de nikare me asîmîle bike em tenê entegrê jiyanê dibin jiyana bihev re veya normal e li Ewropayê jî em entegrê jiyana Ewropîyan dibin urf û adetê baş e yani wekî numune bêjim hevanno mesela du ez bi balafirê hatim min bala xwe berdayê ez wexta we nagirim ne em mişa sohbet dikin ez ê nûçe bixwînim min bala xwe dayê di balafirê de bi Sulman hene ê rûyê wan hene ê dişibin Daişî hene mirovên Katolîk Protestan cihû hene mirov her cure însanan di balafira de dibîne lê di hundirê balafirê de adetek heye herkes mecbûr e li gorî wî adetê li gorî wan rêgezan tev bigere mesela kes nikare beriya her kesî biçe berderî divê li benda dora xwe be herkes nikare li gorî dilê xwe kemera xwe veke yan girê de herkes nikare rabe ser xwe li gorî xwe divê di deqa wî de here divê li gorî rêgezên balafirê tev bigere ne wisa be davêjin entegrasyon ev e mirov hemî kî dibe bila bibe ji kîjan ol û baweriyê dibe bila bibe tu seküler dibî laîk dibî dîndar dibî divê li gorî hin şertan tu tev bigerî entegrasyona demokratîk wisa ez dibînim Sancar dibêje pêwîstî bi avakirina hiqûqa aştî û entegrasyona demokratîk heye li ser dema pêvajoyê jî anî ziman divê ev pêvajo dirêj najo dirêj neke eger dewlet partî gav bi gav bimeşin dibe ku ev mesele di nava sê çar mehan de biqede ji bo Abdullah Öcalan jî got tu nexweşî wî tune ne tenduristiyê wî baş e moralê wî xweş e ew ji bo siyaset civak ji bo mirovahiyê pir kûr difikire dixebite planan çê dike amêdekariyên wî yên ji bo pêvajoyê gelekî kûr in em nêzîkî 2 saet û nîvan li ser gelek mijarên cuda em axifîne me nîqaş kiriye li gel wî wekî sekretariya 6 kesê din jî hene dema em çûn serdana wî 3 kes tenê li cem wî bûn ew dixwaze bikare be rehettir bixebite daxwaz dike ku gelek heyetên cuda ji derve werin serdana wî yani bikare be bibîne wana bi taybetî rojnameger akademîsyen siyasetmedar biçin serdana wî ew jî bikare be rêya wan dengê xwe derxe derva yani Abdullah Öcalan beriya hin kesên bisînor nikare peyamê xwe bişîne derva ev gelekî mühîm e ji bo ku ev pêvajo bi ser bikeve divê ev gav bêne avêtin bikare be bi însanan re bide bistîne baş e her du partiyên sereke yên Herêma Kurdistanê Partiya Demokrata Kurdistanê PDK û Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê yeneke ji bo çareserkirina krîza mûçiyan ya li herêmê biryar dan ku bi hev re tev bigerin ev gelekî mühîm e kombûna her du partiyên mezin ên li Başûrê Kurdistanê gelekî girîng e mesele ne tenê mûçiye me gotibû yeketiya netîwî di nava meselê de heye mantıqa yekbûnê divê bi cih bibe di nava partiyên Kurdan de ev çi ye piştî lûtkeya bilind ya ku li Pîr Mamê bi seroketiya Kek Mesûd Barzanî pêk hatiye bi serokê yenekê Bafil Talebanê re hate li darxistin bi daxuyaniyekê hevpar hin tişt hatin gotin ez bi were hemepar ve bikim li ser vê yekê lehvatinekê çêbû çi ye di nava wê lehvatinê de hemû xebat hewl ji bo çareserkirina pirsgirêkan û dabînkirina mûçe mafên darayî yên Herêma Başûrê Kurdistanê bêne zêdekirin endamên Polîtbîroyên PDK yenekê jî bi temamî hatin tevlî wê civîna krîtîk bûn di daxuyanî de hate diyarkirin ku aliyên siyasî aliyên aborî civakî baweyekê berfireh hatine guftûgo kirin teqezî li ser wê yekê hatiye kirin ku gavên ji bo çareserkirina pirsgirêka mûçeyê bi taybetî wê di çarçoveya destûrê de bi hevahengiyê bi lehevkirinê bêne avêtin yani lehvatin çêbiyê navbera yenekî û PDK de li gorî daxuyaniyê her wiha mijara bihêzkirina pêwendiyên denaber her du partiyan de jî derketiye pêş. Niha wîzanin devekî ye dewleta Îraqê mûçe naşîne ji Başûrê Kurdistanê re gelekî memûr karmend bê meeş mane li wê derê jî jiyan debara însanan li ser meeş e yani wisa wekî din bi rêbazên din gelekî zehmet e hele bi taybetî memûr kesên ku ji dewleta Kurdistanê re dixebitin ew girêdayê mûçeyan e ev sê çar mehan mûçe nehatine
Irak dibêje hûn petrolê difroşin derve hûn li gorî şertên me tev negeriyane ji ber vê em meşa naşînin lê Başûrê Kurdistanê jî dibêje na newse petrolya me ye qismekî pere em didin we hûn wî perê wan da dikin. Yani hin îddiayê wan ê dualî hene ji hev re dibêjin. Ji bo derbeskirina astengî û zehmetiyan bi armanca parastina statû û destkeftiyên Herêma Kurdistanê wê giringiyeke taybet ji bo xurtkirina zêdetir a pêwendiyên di navbera PDK û yenekê de were dayîn. Banga yeketiyê hate kirin. PDK û yeneke ne tenê di navbera xwe de herwiha bangê hemû aliyên siyasiyên li Kurdistanê û Iraqê jî kirin piştgiriyê bidin çareseriya krîza mûçeyan. Di lûtkeyê de yani civîna bilind de her du aliyan balkişand ser giringiya wê yekê ku hemû alî helwesteke hevpar nîşan bidin. Beşdarî çareseriya krîzê bibin. Li gel Serok Mesûd Barzanî herwiha Bafil Talebanî, Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, Serokwezîrê Herêmê Mesrûr Barzanî, alîkarê Serokwezîr Qubat Talebanî jî tevlî civînê bûn û endamên din ên polîtbûroya her du partiyan jî tevlî bûn. Ez giringiyekê mezin didim vê hevdîtinê dibe tim çê bibe. Ev yek wekî din Parlamentoya Tirkiye ji bo rêvebirina pêvajoya çareseriyê dest bi amedekariyên avakirina komîsyonekê taybet kiriye. Çav li rêyek ku komîsyon vê heftê were avakirin. Serokatiya Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş heye bi nivîsekê fermî ji partiyan xwest endamê xwe ji bo komîsyonê diyar bikin, kiviş bikin kî tevlî dibe kî tevlî nabe. Komîsyon wê bi biryara Serokatiya Parlamentoya Tirkiye were damezrandin. Li gorî planê kî çiqas tevlî dibe hatiye diyarkirin. Heta niha ji wan re name hatiye şandin, ew hatine şiyarkirin. Ji vir û pêve kîjan partî çiqastî de cih digire çend endam hemî hatine kivşkirin. Yek, li gorî planê komîsyon wê ji 25 parlamenteran pêk were. Belkî ne hemî parlamenter bin jî rast e. Ez ê niha ji we re bêjim. Yani endam. Em bêjin endam baştir e ji ber ku dibe ku hin kes ne parlamenter bin jî. Ev komîsyonekê taybet e. Komîsyonekê taybet e ya ji bo çareseriya vê meselê yani ji bo pêvajoyê dibe ku ji derve ve jî hin kes tevlî bibin. Em tam nizanin. Ama ji ber ku komîsyonekî parlamentoyê qanûnan eleqedar dike belkî dibe ku tenê ji parlamenteran pêk were lê dîsa jî ji derve ji hukuknasan ew ê piştgirî bigirin. Hukuknasên pisporên destûra bingehîn hene yani anayasa û zmanî jê re dibêjin. Dibe ku ji wan jî destûr piştgirî were girtin. Yek hevan da ez û zû naxivim ne kurmancî canan hevan da meriv zû biaxife baştir tê femkirin. Kurmancî yani taybetmendiya kurmancî wisa ye. Meriv giran biaxife hevokê medya mirovan ji hev qut dibin nayê femkirin. Canan kurmancî divê meriv zû biaxife. Baş e. Li gorî planê komîsyon wê ji 35 endaman pêk were partiyên xwedî fraksiyon wê her yek 5 endaman partiyên bê fraksiyon jî wê nûnerekî bişînin vê komîsyonê. Parlamenterên serbixwe jî wê pişkê di nava xwe de bavêjin di nava xwe de 5 endaman diyar bikin. Mesela çend partî hebin li wê derê hemî komîser hev dibin 5 kes ji wan tên tevlî vê komîsyonê dibin. Ha ji kîjan partiyekî tê ew bi ancak bi pişkê kevş dibe. Pişk hûnzanî çi ye Tirkiye jî dibêjin kura. Gotina pişkê pir hez dikim veya li gundan jî dihate bikaranîn. Wextê ku meriv tiştekî nava xwe de par vedike pişkê davêje ser çi parakî ketê dî. Gotinek xweş e. Yek ev erka sereke ya komîsyonê amadekirina raşnivîsa çarçoveyeke yasayî ye ji bo endamên PKK yên ku çekan datînin. Ji bo ku hêzên gerîla karibin vegerin Bakurê Kurdistanê tevlî siyasetê bibin, ev komîsyon ji wan re zemîn amade dike, zemînekî hukukî û yasayî. Ev jî li gorî vê pêvajoyê edet wisa ye. Em binêrin. Yani Partiya Karkerên Kurdistanê tevgera siyasî ya Kurd tişta ku ji desta hatiye kiriye. Hûn ê binêrin Rêzdar Abdullah Öcalan jî dibêje tişta ku ketiye ser tevgera me aniye cih, me pêk aniye êdî niha dora dewleta Tirkiye gav bavêje dibêje Abdullah Öcalan. Armanc ew e bi vê komîsyonê bi derxistina yasayên nû rê li ber vegera gerîleyan ya nava civakê were vekirin. Ne tenê nava civakê, nava siyasetê jî. Kes nikare ji hêzên gerîla yên siyasî bixwaze were nava civakê biçe nava zeviyê xwe bostan bajû elbet heqê wan heye kî bixwaze biçe mala xwe dikare lê
esas ev insanên ku bi armancekî çûne serê çiyê dixwazin bigêjin armanca xwe ne bi rêyên çekdarî lê bi rêyên yasayî qanûnî. Ji ber vê yekê bila kes ne li bendê be ku hêzên gerîla wê biçin malê xwe, mirov di nava siyasetê de cih digire, pêş dikeve. Öcalan dibêje bi rêya birayê xwe Mehmet Öcalan, hûn zanin beriya çend roja Mehmet Öcalan bi tevî hin ferdên malbatê çibû serdana birayê xwe Abdullah Öcalan li gireva İmraliyê û piştî ku ve yeriya hin tişt gotin. Niha ev tişt di medya civakî de bi rêya medya haberî jî hate parvekirin. Lê nizanim heqê me heye ez ji wan bigirim ji ber ku wî rojê min weşana zindî çêkir ji medyayê haberê xeberekî girt YouTube'a min şiyarî şandin blokê kirin. Ji ber vê yani heqeten mirov nikare her tiştî bigire yani. Ama dîsa jî ez ê hin tişta bibêjim. Berî ku ez behsa vê meselê bikim hevano ji wara gotinên Rezdar Abdullah Öcalan nivîskî anî ez ê ji wara bêjim bi nivîskî lê ez ê dawiyê de behsa dema behsa Serhedîn Demirtaş dikim gotinên Serhedîn Demirtaş ê nû ê teze germagermî hatine ji Edirnê ez ê wana ji wara bibêjim. Duê navberê de gotinên Rezdar Abdullah Öcalan jî hene derbarê pêvajoya Rojavayê Kurdistanê de ez ê wî jî ji wara bibêjim. Niha ez hinekî behsa Sûriyê bikim ji ber ku têkildarê Sûriyê de axife gelekî giring e. Di vê navberê de hevano ji bîr nekin bibin abone vê kanalê bi pêş bixin gelekî giring e ev dikare bibe bingeha çapemeniya azad ya bi Kurdî. Yani hevalê me ku Tirkî weşanê dikin, Erebî weşanê dikin çiqas çapemeniya Kurdî ye nizanim navê çapemeniya Kurdî dikarin ji xwe re bêjin çapemeniya azad. Problema wan e ama çapemeniya Kurdî weşangeriya Kurdî tenê me ye. Na gelek hevalan e. Ama ez bi vî halî ê min ji destpêkê ve dibêjim. Hûn çiqas hêz û quwet bidin me em vê kanalê bi pêş bixin hevalên me ê Tirkî çê dikin ew qas cesaret dikin werin kurmancî. Min gelek hevala ra qise kiriye axifî me bi wan re dibêjin sebebê ku em nayên Kurdî çê nakin ew e ku kes temaşe nake. Ez jî dibêjim vaye kerem kin li kanala me binêrin ka temaşe dibe temaşe nabe. Temaşe dibe demek gotinê we ne rast e. Hûn rast naaxifin. Ji ber ku kêfa we ji Tirkî re tê. Eger kêfa we ji Kurdî re bihata wê bihata Kurdiyê herî xweş hûn ê biaxiviyana hejmara temaşevanê we wê zêde biya. Milletê me wefadar e Xwedî li zimanê xwe derdikeve li Xwedî li kanalê xwe derdikeve û ev jî bila bibe îbret û numune ji bo wan. Heta xweş e bila Tirkî çêkin baş e di vê naberê de ez Adem Karaçoban spas dikim jê re heqeten ew bû sebeb ku ez bikemin nava îşê navî îşê wî rê vekir wî telefonê min kir alîkarî da min got were çêke heyfe guneh e Kurdî me di nava cîhana me ya ragihandinê de û ew bû sebeb ku ez bikemin nava îşê jê re spas dikim. Mesela ew Tirkî çê dike xîtabê gelek beşên cuda ê civakê dike pîr, îxtiyar, kal, xwenedar, nexwenedar, profesör, gundî, cotkar herkes ew bi zimanê xwe ê taybet Karaçoban xîtabê her beşê civakê dike. Herkes jê fehm dike yani ew xweş e ev taybetmendiya wî ye. Ji ber vê wisa me bi bîranî ê me jî ez jî zimanekî pir zehmet naaxivim. Mesela gelek heval dibê te çima di manşetê de nivîsî asla. Öcalan gotiye asla tişt nabe ev sembol e gotinên sembolîk in pir got nedin wan tişta. Ya mühim ew e em Kurdiya xwe biparêzin pêş bixin. Hevano ez hema bikevim mesela Sûriye. Vê nîv rejîmon weşanekî çêkiribû navê hûn dibêjin Amerîka çiqas pir diaxife temam rast e. Ev meselekî pir nû ye li Sûriye li nav hev ketiye biqasî 6 kes hatine kuştin. Nûçe di derbarê vê yekê de ye li wîlayeta Sîwê de ye. Şer û pevçûnên dijwar di navbera Durziyan û Erebên Bedewî de derketiye. Hûn zanin li Swêdayê bi giranî Durzî dijîn lê belê gelek Ereb jî hene. Li gorî saziya mafê mirovan ya Sûriye sor di van pevçûnan de biqasî 6 kes hatin kuştin nêzîkî 100 kes jî birîndar bûne. Li gorî sorê agirê şer gihîştiya Rojavayê Kurdistanê aloziyên çekdarî li bajarê Serêkaniyê ya Rojavayê Kurdistanê jî belav bûne dibin dagirkeriya dewleta Tirkiyê de ye Serêkaniyê hûn zanin. Cirûska şer ji ku derê ve hat çawa pêşket yani şerê destpêkê çawa pêşket di vê naberê de spas dikim ji hevalê me rûda wê re ev
آگاهیên ku ham berhev kirine min bi rêya wan berhev kiriye. Elbet di ajansa ANHA de jî heye. Na min hevan ajansên me mesela ANF heye, ANHA heye, ê Başûrê Kurdistanê Kanal 8 heye, Rûdaw heye. Ez li hemiye binêrim. Ji hemiyan beşekî agahiyan digirim tev li hev dikim. Roj Nûs heye li Başûrê Kurdistanê dîsa. Ez ji hemiya re spas dikim ji bo kedawan. Heqeten jî ez vê kanala xwe bi rêya wan dimeşînim. Hevalên ku di wê derê de xizmetê didin. Yani hemî mîna ku ji vê kanalê re bixebitin. Hinek em minnetdarin li hemberî wan. Bi vîya we me ew jî bibîranîn. Bu du spasiyên me îro. Bûyeran roja şemiyê dema ku komekê çekdar ya Erebên Bedewî li ser rêya Şam Swêdayê ciwanekî Durzî ê bi navê Feyzullah Deware revandin. Bi vîya we dest pê kir bûyeran li gorî agahiyan erebe yani otomobîl perî wî jî hatiye stendin ew hatiye desteserkirin binçavkirin û heqaret lê hatiye kirin. Piştî berdana wî ev bûyer bû sedema hêrsa Durziyan. Wan jî weke bertek weke reaksiyon dest bi revandina endamên Ereb ên Bedewî kirin. Çi bû paşê revebirê ragihandinê yê Swêdayê Muref Şair ragihand ku heta êvara yekşemê hêjmara kesên ku hatine revandin gîştê 24an. Yani êdî kî dest ketiye hatiye revandin. Ji bo kontrolkirina rewşê hêzeke polîsên xwecihî li ser rêya Şam Swêdayê xaleke kontrolê daniye. Komeke çekdarên Bedewî yên Ereb êrişî wê kontrolê kiriye, şer di navbera wan de derketiye Ereb û Durzî. Revebirê Sor ê saziya mafê mirovan Sor dibêje birêz Ramî Efturehman çekdaran çend guleyên hewanê avêtine derdora gundê Sûrê Kebirê wan hewl da ber bê xala kontrolê ve bi pêş ve biçin resmen şer dest pê kiriye. Wekî din di encama şer û pevçûnan de bombebaranên li taxa Meqûsê de ew jî dikeve rojhilatê bajarê Swêdayê û her wiha deverên din ên parêzgehê bi giştî çend kes hatine kuştin? 64 kes hatine kuştin. Me gava din got 6 lê 64 kesin. Li gorî eynî çavkaniyê ji kuştiyan nêzî 48 kes Durzî ne, di du ji wan zarokin, jinek jî heye di nava wan de, 10 kes ji Erebên Bedewî ne, 6 kes jî ji hêzên ewlêkariyê yên hikûmeta Sûriyê ne binêrin. Hêzên Heteşî hatine kuştin. Nêzîkî 100 kes jî birîndar bûne. Niha hêzên hikûmeta Sûriyê xwestin hêzên xwe bişîne herêmê. Çi bû? İsraîl ket dewrê ji hewa ve bombebaran kir. Dîmen hene ez dikarim nîşanî we bidim. Başê deqekî ez ê hema dîmena jî nîşanî we bidim. Ev li Swêdayê piştî pevçûnên Nîsan Gulana Borî ku di navbera Durzî û hêzên ewlekariyê de bi dehan kuştî li pê xwe hiştibûn yekem bûyera mezin e piştî Nîsan û Gulanê. Tamam? Hikûmeta Sûriye şeva Borî ve ji bo kontrolkirina rewşê dest pê kiriye karwanên eskerî dişîne herêmê. Li bajarê Serê Kaniyê jî ew jî niha me basa şandina karwanê eskerî kir hêzên İsraîlê çawa êrişkirine ez ê niha ji we re bibêjim dîmen hene nîşanî we didim. Li bajarê Serê Kaniyê jî ew jî dikeve Bakurê Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn di navbera komên çekdar yên Hemzet û Sultan Murad de dest pê kiriye vana girêdayê artêşa Tirkiye ne li gorî agahiyên Sorê şer li nava nüfusa kevin ya li navenda bajêr her wiha li ser operasyonekê diziyê dest pê kiriye. Li ser diziyê li hev nakin ha. Ew çi însanan. Dewleta Tirkiye qaşo pêvajo bi rêva dibe. Her du aliyan çekên giran bi hewanan êrişî hevûdûnkiriye biye sedema tirs û xofekê mezin di nava xelkê sivîl de. Wekî din navenda ragihandinê ya hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî di derbarê van şer û pevçûnan de bi taybetî di derbarê Swêdayê de ye ê Durziyan de daxuyaniyekî weşand di vîdeoya min ya piştî nîvrê de min cih daye vê meselê daxuyaniya Qesedê bi taybetî min got Qesedê şiyar kir yani Qesedê êriş şermezar kir elbet dibêje em banga agrbestê dikin em garantî dixwazin ku ev êriş êdî xwe dubare neke bila tu hêz êrişê milletê me ê Durzî nekel wê derê dibêje Qesedê. Di vê navberê de hêzên İsraîl jî êrişkirin ez hema biçim nûçe bînim bi we re parve bikim. Ev kanala min ya Twitterê ye hevalên ku di Twitterê de nebûne abonê min ji kerema xwe re biçin wê derê bibin abone. Ev tişta ku hûn dibînin aniha deng tune bêdeng e. Tamam.
veya êrişa İsraîlê ya li ser karwanê Heteşê wextê dixwest ji bo müdaxelê ji Şamê biçe Swêdayê. Baş e, ev jî bi vî şeklî ye. Hevano. Ez vê manşeta xwe hez dikim bila manşeta me bimîne. Manşeta me bila bimîne. Madem em çûne vê dirê, hevano. Deqekî. Ez hema ew jî nişandim ya. Li ser başûr ser Rojalatî got hemna derajê werbistekine got af ser Rojava got sîlaha nikadîne got li qarşîxa IŞİD heye li hêlekê jî Tirkiye heye got Kurdê wê dere eserî wan cêkine got. Rojava gerekmiş bikese got li taqa Suriye Cumhuriyeti. Suriye Arap Cumhuriyeti ne Suriye Cumhuriyeti kanun ilan jî bikin got. Ve got derê. Yani icabında tabqa Suriye Cumhuriyeti dikarî ilan bikî. Tamamen. Vize derket süper. Tabqa Suriye Cumhuriyeti hevanla. Hevanla em hema bidomînin bi nûçeyên di dorê de em li ku derê mabûn. Na ez vê dîsa dayînim serekinayê pir xweş e. Ev dîmen pir xweş e. Serok û rêberên Kurdan li hev dicivin, bi hev dişêwirin û hûn zanin Rêzdar Öcalan bang li Mesûd Barzanî kiribû ji bo yeketiya netewî ava bike û rêve bibe. Bibe hakikaten rêvebirê vê Komîsyona Yeketiya Netewî gelekî baş e. Hema ez vê yekî bixwînim. Me çi gotibû? Li bajarê Serê Kaniyê jî ew jî li wê derê jî şer û pevçûnekî pir cidî heye. Peyama Öcalan li ser Rojavayê Kurdistanê ji xwe migava de nîşanê we da. Edî bi dîmen ez ji hevalê me ê medya xeberê re rêja min ji wan ew e terîf daneyne ser weşanê me. Bêhêlen em hin tiştan belav bikin ya. Armanca me ne ew e ku em her tiştî bidin miletê xwe erê bêhêlin em ji xwe re belav bikin. Gelek spas dikim ji bo vê anlayışa we. Kurdên li Rojavayê Kurdistanê dibêje bila tu carî çekê xwe daneynin. Ne mümkün e ew nikarin çekê xwe dayînin dibêje Abdullah Öcalan. Rêberê Kurd Abdullah Öcalan bi rêya birayê xwe Mihemed Öcalan daxuyaniyekê berbiçav got gelekî balkêş e li gorî wê daxuyaniyê Öcalan bahsa Rojavayê Kurdistanê dike, bahsa Hêza Qesedê dike, bahsa ewlekariya herêmê dike, dibê divan şert û mercan de îmkana ku Qesedê bikare be çekê xwe dayîne tune ye, heta ku demokrasî sedî set pêkine nikare. Demokrasî jî nemümkün e dibêje Abdullah Öcalan. Çima? Ji ber ku Ahmed Şara dibêje serkêşê Daişê ye. Bi mantıqa wî ya îroyîn demokrasî nemümkün e pêk were. Vana gotinên Mihemed Öcalan'ın. Migava di nîşanê we da dibêje bermayiyê Daişê ne. Binêrin. Dibê me wezîfa xwe erka xwe ji bo vê pêvaş wê, ji bo pêşxistina pêvaş wê çi wezîfe ketiye ser me, me pêk aniye dibêje Abdullah Öcalan. Tiştekî din êdî ji destê me nayê. Kurdên li Rojavayê Kurdistanê wê tu carî çekê xwe daneynin. Ahmed Şara serokê Daişê ye. Kirinên wî, kiryarê wî ne diyarin ew ê sivê çi bike? Di xizmeta kî da ye? Ew ê çawa êriş bike? Ne kifşe ye? Êdî çi bibêje? Hem jî viya dikare di hepsa dewleta Tirkiye de bibêje. Yani eger li derva be ew ê çi bigota? Veya bi nivîskî nikare bişîne. Çünkü her tiştê ku bi nivîskî dişîne ji aliyê dewleta Tirkiye ve tê kontrol kirin, tê li gorî dewleta Tirkiye tê serrastkirin. Ama tiştê devkî jî wextê tiştê ji birayê xwe re dibêje ji devî derdikeve edî tîr ji kebanê derdikeve. Birayê wî tê derva dibêje wisa gotiye. Veya mühim in. Dibê merûvan mesajê wî li ber çavan bigire. Qesedê dikare komara demokratîk ya Sûriye ava bike li tebqayê eger hewce hebe. Dibêje Mihemed Öcalan. Êdî çi bibêje? Hevanno, di derbarê Selhedîn Demirtaş te zanim hûn li bendê ne. Hûn li bendê em hin tiştan bibêjin. Erê, rast e, Selhedîn Demirtaş hêjî li zîndana Edirne girtiye. Yek ji kesayetiyê herî giring e ku divan 30-40 salên dawiyê de di encama tevgera siyasî ya Kurd li Bakurê Kurdistanê derketiye holê. Berhemekî vê têkoşînê ye însanekî giring e. Ev tam 9 salin bê sebeb di hepsê daye. Rehîn hatiye girtin.
rakibi heri giring Tayyip Erdoğan bu da siyaseta legal a Türkiye'de cara yekeme Tayyip Erdoğan Kurdeki şu kadar rakip dibine. Jiber ku desteka pır Türkan girt Selahattin Demirtaş. İdi wisa bilind bu Türkiye'nin de nava CHP'de banglet kirin dugotin were ki masiya serokatiya me heye were bibe seroki partiya me CHP. Tişteki wisa karizmavi, zaninavi geleki bi tesir bu di nava civakê ji ber vê ew niha biye qurbanê karizma xwe. Selahattin Demirtaş qurbanê karizma xwe ye. Qurbanê zanîna xwe ye. Dibêje Selahattin Demirtaş carnan mesela ev pirsa ku niha Selahattin dike serê me kesî de derbas nabe ji ber ku ew tim dikare ji pencereyekê cuda li bûyeran binêre. Mesela em tim dipirsin ya gelo divan hilbijartinan de Kurd wê destekî bidin kîjan partiyê? Selahattin pirsekî berovajî dipirse. Dibêje di hilbijartinê pêş me de gelo kîjan aliyên Tirkiye wê destek bidin Kurdan mesela. Kîjan partî, kîjan derdor wê di hilbijartinan de piştgirî bidin partiyên Kurdistanê. Ya mühim ev e ku merû bikaribe berovajî li meseleyan binêre. Divê pirsa me ev be. Kî wê di hilbijartina de piştgirî bide Kurdan? Ne ku merû bibêje Kurd wê di hilbijartina de piştgirî bidin kî? Selahattin Demirtaş bi roj Giresun re jî axivî. Ne tenê roj Giresun divan rojên de wê de gelek kesê min ê nas ê nêz jî çûne serdana Selahattin Demirtaş. Min rastê rast ji wan jî agahî wergirtiye ama roj Giresun jî di kanalekî Tirk Halk TV re axiviye. Duê derê de jî aynı tişt dibêje. Yani tiştê Selahattin ji wî re dibêje, ji wî dostê min re dibêje wekî hevin. Dibêje anha di çarçoveya vê pêvajê de müzakere bazarî danûstandin tune ye. Li ser bazarê se tiştê rast dibêje. Yani bila civaka me nefikire ku vê derê em bazarî dikin bi dewleta Tirkiye re. Viya bidin me em viya dikin. Meseleya çekdanînê, bêçekbûnê dibe meseleyekî dilsozî ye, dilxwazî ye, yani gönüllü ye. Elbet tirs û fikar hene ku di encama vê pêvajoyê de otoriterizm çêbibe. Yani eşkeyiyekî siyasî çêbibe, mümkün e dibe. Veya ne destê me de. Ya din jî dibêje Kurd wê di dawiya vê pêvajoyê de piştgiriyê bidin kî? Ji ber vê dibe em viya vê pirsê em tam berova jî dipirsin. Kurd aktorekî sereken e. Dibe hûn nikarin Kurdan ji aktoriyekê sereke wergerinin aktoriyekê yedek. Yani hêzek em ne hêzeke yedek ya kesekî ne. Em aktörün li herêmê. Kî piştgirî bide me aliyê Tirka bile ew werin piştgirî bidin me. Canan erê vê meselê dibêje wekî din roj Giresun çi dibêje hûn zanin ew kî ye? Ew navenda ew heye. Saziyekî bi navê Rawest heye, saziyekê lêkolînê ye. Ew wî birêve dibe. Camerekî axaftin pê dibe yani. Lêkolînê wî jî piranî rast in. Ew a çê dike. Anketa çê dike. Rojek beriya merasima çekdanînê ya PKK li girtîgeha Edirnê bi hevserokî berê yê HDP Selahattin Demirtaş re rûniştiye, pê re axifiye. Notên ji hevdîtina xwe bi Demirtaş re dehê tîrmehê beriya sê rojan ji Halk TV re parve kir. Ji wê derê em agahî digirin. Dibe bazarkirin bi tucarî tunê ye. Bêçekbûn tamamen gönüllü ye, dilxwazî ye yani. Selahattin Demirtaş kêfxweşiya xwe tîne ziman. Dibe ez pir kêfxweş im ku dî em dikarin dawa Kurd û Kurdistanê bêçek birêve bibin. Bêçek safî bikin. Veya daxwaza wî ye ji berê ve daxwaza wî ye dibe em dikarin. Hêza me heye ama bi şertê ku zemîneke hukukî amade be. Ya duyemîn yani çarçoveya axaftina wî ew e di derheqê tirs û fikarên li ser otoriterizmê de jî dibêje pêşniyazeke demokratîkbûnê ji aliyê siyasî ve dibe merov dikare nîqaş bike. Yani ji bo ku piştî vê pêvajoyê Tayyip Erdoğan pir dijwar nebe. Nebe otoriteyek wisa mezin totalîter ku tu car hilweşandina wî nemimkün be. Dibe ev pêvajo rê nede vê meselê. Dibe em çiqa ji destê me tê em dixwazin mesela Kurd, mesela demokrasiya li Tirkiye bi hev re birêve bibin. Yek ev e
eğer dibêje wekî din dibêje Selhedîn Demirtaş eğer provokasyon çê nebin eğer kes meselê tev nede heta îlon dawiya cotmehê herî zêde binêrin em meha tîrmehê de ne Ağustos heye yani tebah îlon cotmeh sê mehên din dawiya cotmehê ev mesele divê bi temamî çareser be tiştekî wisa heye wekî din me agahî girtiye di nava vên sê mehên pêşiya me de zemînekî hiqûqî ava dibe bi qasê 3000 gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê wê karibin vegerin Bakurê Kurdistanê û Tirkiye. Yani amedekariyekî bi vî şeklî heye. Ji Avrupayê wê gelekî kes bikaribin vegerin Bakurê Kurdistanê. Ev hemî di nava 3-4 mehên pêş me de pêk tên. Yani li gorî hin agahiyên ku me girtine. Tabî çi qas rastin em nizanin. Pir tiştê ne gotin. Ama bi şertê ku kes tev nede, kes vê pêvajoyê xirab neke. Ev mühim e. Eger pêvajo xirab be ji xwe em vedigerin serî û dîsa dê weledê xwe davêje, şer û pevçûn davê heta qirekê. Ji bo berdana xwe jî dibêje ya mühim elbet ne berdana me ye, hatina hevalên li Ewropayê, hatina hevalên li serî çiyê ye, ya mühim ew e lê berdana me jî her kelî mümkün e. Mesela dibê nava heftekî de jî em dikarin werin berdan. Yani kesî min a Selhedîn Demirtaş fîgen yüksek da û kesên din. Êdî mesele ne qanûnî ye ji ber ku destûra wî hatiye dayîn dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ku di ser qanûnê Tirkiye re ye normal, Tirkiye mecbûr e li gorî wan tevgere. Mesela biryar da ye ya dibê Selhedîn Demirtaş berdin. Ama Türkiye li gorî wî tev nagere. Ji ber vê Selhedîn dibêje tiştekî qanûnî nemaye her kelî dikarin me serbest berdin. Yani meselekî wisa heye. Hevanno tiştê Selhedîn hene dibêje tabii em ê di bernameyên pêşxwe de kêm bi kêm tiştan bibêjin ji ber ku hin tişt hene tiştên wisa radîkalin cana însan bawer nakin. Ka em li bendê bin bila Selhedîn Demirtaş derkeve eger derkeve em di wê qenaetê de ne ku dikare bibe rêberê taktîk ê vê serdemê. Yani teoriya vê pêvajoyê ji aliyê Rêza Abdullah Öcalan ve hatiye amade kirin ama di nava civakê de danûstandina bi civaka Tirkiye re ancak insanekî mîna Selhedîn Demirtaş zimanxweş dikare bi rêve bibe. Ê xwe îspat jî kiriye. İnsanê mîna wî pêdiviya me bon heye. Wekî din hevanno. Ez hema werim cem we, ez silav û rêzê xwe pêşkêşî we bikim. Ez hinekî Laz Kemal'in Yoldaşlar Günü'dür. Rast e 4 Temmuzê roja berxwedana dîrokî ya li Zîndana Amediyê rojekî gelekî giring e. Min îro behs nekir ji ber ku min daxuyaniya kecekî ya li ser meselê di vîdyoya nîvroyê de xwendiye pêşkeş kiriye. Behsa giringiya wê rojê roja berxwedanê tê kirin û heta kecekê dibêje em wê rojê ji xwe re esas bigirin û em tu jara aliyê xwe yê berxwedêr ji bîr nekin. Aliyê me yê berxwedêr bila tim wisa bêrîka me de hazir be tu jara em serî daneynin dibêje keceke. û vê pêvajoyê jî em bi wî mantiqê bi rêve bibin. Ez niha hinek mesajê we bixwînim hevanno ka çi heye, çi tune, hûn ji min re çi dibêjin. Hûn dixwazin em rojekî dîsa dengê gel çê bikin hûn werin tevlî bibin. Ama hûn nayên ez roja dengê gel çê dikim hûn nayên. Tenê 4-5 heval tên ji xwe kivşin navê wan hevala jî hûn zanin. Humanîst herbijî, tu herbijî. Mesajê we pir xweş in hevanno binêrin. Mesela di nava bernamekî de hema ez bêjim mübalağa nebe bi qasî 1000 peyam tên. Hemî peyam jî tiştên xweş in. Tiştên xweş in. Spasiyê xwe pêşkêşî me dikin, pîroz dikin, bernameyê de ecîbînin. Vana tiştên baş in, heqeten hêz û moral dide me. Şêr piling mala te ava. Tiştê xweş in. Carna hevalê me Tirk derdikevin alê xwe parve dikin, sloganên xwe ê nijadperestî davêjin ama qet ne meselê bila bavêjin. Zirar nade me. Kîn û nefreta însanekî ancak zirar dide wî. Zirar nade min.
چ قاس دکاری له همبر من کیندار به اما نکاری zarar بدی من جبر تو zarar دی خو تن خدا د پجی خدا د قجلی خدا تند بی Kemal çewani mamoste Kemal her hebî tu jî daimî bi me rayî li me sêr dikî gelek heval hene di vê navberê de ew sîstema me ya endametî heye hin hevalan amade kiribû ji min re tam çi ye nizanim ama eger merû bibe endam li hin dera de ne tenê abone endametî jî heye ew jî tiştekî balkêş e heval ez hema li hin ajansên me binêrim eger nûçeyên deqeya da wî hebin ez hema ji wara pêşkêş bikim. Meclisa Malbatên Şehîdan ya Helebê banga mezinkirina tekoşînê kir, xuya ye tirs û fikar li wê derê jî gelekî zêde bûne, tehdît çêbûye li wê derê malbatên şehîdan dibêjin em tekoşîna xwe mezin bikin veya erê mesela li Swêdayê mezin dibe. Li Xezayê 22 kes hatin kuştin wekî tên ev e. Anha herkes bi bendiyê ku dewleta Tirkiyê gavan bavêje ez bawer dikim di nava hefta pêşiya me de hevdîtinên heyeta Dem Partiyê heye heyeta İmraliyê em bêjin min ji wara pêşkêş kiribû rojên 16 û 17 mehê di nava vê heftê de hevdîtin pêk tên Komîsyona Meclîsê li hev dicive û çê dikin. Hevan ez hema nûçeyên deqeya da wî dinêrim paşê jî eger gotinê ve pirsê hebin ji min bikin hema zû bi zû ez em pir vê bernamê dirêj nekin ji ber ku min qirar daye em bernamê dirêj nekin bernamê pir dirêj hevalê me ditirsin temaşe bikin dibê bername kim be çavê wan netirsîne ku temaşe bikin wextê bername saetekî derbas kir hevalê me bi giranî xwe zexel dikin. İsraîl tevlî şerê Swêda bû ka em bibînirin bi çawa tevlî hevan no li bajarê Swêdayê ê Sûriyê piştî vî şer û pevçûnê İsraîl kete dewrê me got artêşa Sûriyê hêzan taqviye şandiye herêmê hêzên durzî 6 leşkerên artêşê kuştin Wezareta Parastinê ya Sûriyê çavkaniyekî agahî da dibêje ji bo bidawîkirina pevçûnê ya di navbera komên li Swêdayê de leşker hatine şandin hêzên durzî êrişî yekîneyên artêşa HTŞ kirine 6 askerên Sûriye hatine kuştin neh asker jî dîl hatine girtin esîr hatine girtin. Di vê naberê de İsraîl jî ketiye dewrê ji xwe bombebarana wan min ji were gotibû lê vê gavê ji wê bombebaranê zêdetir em tiştekî nabînin yani İsraîl jî tevlî şerê li Swêda bû parastina durziyan dike ev rewş ev e. Wekî din di derbarê vê pêvajoyê de dema hevdîtina heyeta İmraliyê ya bi wezîrê dadê re diyar bûbû hefteya borî hûn zanin me gotibû ku hevdîtina wan betal biye rast e betal bû hevdîtin lê wê jûva dest pê dike ka ez wî jî ji wara bibêjim heyeta İmraliyê ya Dem Partiyê roja çarşemiyê we bi wezîrê dadê ê Tirkî Yilmaz Tunç re hevdîtinekî pêk bîne roja çarşemiyê dike çendê mehê ne mühîm e çarşemiyê hem bi CHP û hem jî bi MHP re jî hevdîtina pêk tîne bi Davutoglu re hevdîtina pêk tîne ev jî wisa ye em hêvî dikin ku ber bi pêş ve biçe em hêvî dikin ku em bikarin biçin Bakurê Kurdistanê li wê derê weşana xwe ya YouTubeê çê bikin li wê derê kanalên nû yê televizyonê ava bikin bi rêve bibin pêdiviya me milletê Kurd bi kanalên serbixwe ên televizyonê hene heqetin pêdiviya me heye wana nûçeyên deqeya dawî ne gelekî baş in hûn zanin Ehmed Özer ku bixwe Kurdê Wanê ye ji CHP hatibû hilbijartin di derheqê wî de berat hate dayîn di mesela PKK'de hevkariye bi PKK re lê dîsa jî di hepsê da digirin yani Tayyip Erdoğan û hevalê xwe ew qasa li dijî wî derketin gotin terorîst e filan û bêvan û ew qasa sûjbar kirin wekî Selhedîn Demirtaş lê di dawiya da wê de berat kir niha heqê wî heye doz vekê li Tayyip Erdoğan û hevalê wî yani berê ku mehkeme biryara xwe bide divê merov însana sûjbar neke her insanê ku di derheqê wî de hîn mehkeme biryar nedaye bêsûç e masûm e mafê masûmiyetê heye herdem welat pir mutesîr bû mala te ava Kurdiya min nexweş e Kurdî bixwe xweş e Kurdî pir xweş e Kurdî xweş e tişta di Kurdî de
تلفظ وی اگر مرو پک بینه تونا دنگ خو د وقت وی د جی وی د مرو بکار بینه پر خوشه وکه از تم دبیجم وکه آلت موزیکیه هر آلت موزیکی انسترومان دنگ وی لگوری خو تایبته اما تو بزانه بی لیخی اگر تو نزانه بی لیخی انسترومانا هری خوشی تو خراب تکی دوید تو وقت وی ده دنگی نوتایوی راست ترقی مالاتی آوا پر کیف خوشت وقت هوال وانتشتانش مرا دبیجن هنکی از وکی التفات دبینم مالاوی آوا ایده باشه به هویا روژن خوش آزاد سلاو دم باش